Navê programa me Bawerî û Naskirin wekî we jî dît ku bernama berê de me behsa ku Xwedê ji me bawerî dixwaze me behsa wî kir em li ser wî sekinîn. Baweriya kitêba pîroz naskirina rast dide meriv. Em ê hinek li ser wî bisekinin. Dîsa dîsa mêvanê me yê stûdyoyê birayê Milazim bi me re ye. Em ê ji fikr û remanên wî û peyva Xwedê ku ku bi ruh bi can ku hemû jiyana wî de cih girtiye em ê zelaltir jê hîn bibin û em ê îro jî bereketeke mezin jê bistînin. Belê birayê Milazim hûn bi xêr hatin. Dîsa ez tuha di rojekê Xwedê dixwazim bona hemû kesan, temeşevanan heskî çi çax lê binêrin. Birayê Milazim baweriya kitêba pîroz naskirina rast dide meriv. Çaxê hê min kitêba pîroz nexwendibû, me bona Xwedê cûre cûre bihîstibû. Dayika min bi cûreyê xwe digot, bavê min bi cûreyê xwe, yê din bi cûreyê xwe. Bi rastî Xwedê rast nedihat naskirinê. Gelek caran gotina vî merivî yan wî merivî hev nedigirt. Me nizanibû bi rastî gelo Xwedê Çawa ye, kî ye? Demek seratên derew hene, çîrokên derew hene ku Xwedê şaş didin naskirinê. Lê hinek dibin lê em çawa Xwedê rast nas bikin? Wan re dibêjim kitêbeke cêribandiye ye, kitêba pîroz. Gava em baweriya xwe kitêba pîroz tînin, naskirina rast hindava Xwedê de çêdibe. Ne tenê hindava Xwedê de, hindava hindava mesele dinyayê de çawa çêbûye, serê çara li mizgîniya Yuhanna de hatiye nivîsarê ku vir ez serhatê sekin bêjmerê fire nekim hemû dera bixwînim tenê gotina wê cimatê Demek divê kulfeteke Samerî hate ser bîrê. Bîrekê. Îsa hingê Îsa jî hate ser bîrê. Îsa wê kulfetê re peyvî. Îsa got xeber da şagirtên Îsa çûbûn bajêr ku xurek bikirin. Gava Ew ê kulfetê dît ku Îsa tiştên rast dibêje. Îsa tiştên dîsa veşartî got ku jîna wî de bibû wê de bibûn kes nizanbû lê Îsa got ew ê. Tiştekî ha jî got ku me bihîstiye Îsa Mesîhê bê. Mezinê me kal bavên me me re gotine Îsa Mesîhê bê û wê rastiyê me hîn bike. Îsa Mesîh got ew hema ez im hatime û pêşberî te sekinî me. Divê ew ê cêrê avê hîşt hişte wir revî çû bajarê xwe nava cimatê de got hal hewal yek hatiye ber bîrê Her tiştên min î dizî ve ew ewî got. Hela gelo ew e Mesîh, hela werin binêrin. Cimatê nizanbû, nas nedikir, bawer nedikir. Lê gava hatin cem Îsa, xeber dan, lava kirin çend rojan jî bajarê wan de bimîne. Lê axirî hela binêrin çi dibêje. Bajarvan wiha dibêjin. Em dibêjina wê kulfetê. Divê em êdî ne ku bi gotina te bawer dikin lê bi xwe me bihîst û em dizanin ku rast ev e rizgarkirê dinyayê. Binê binê re naskirina rast da. Êdî ne ku bi gotina te lê me xwe bi xwe bawer kir, ji bawerê jî me nas kir, fehm kir ku ew e rizgarkirê dinyayê. Pêş da baweriya ser Îsa, paşê nas kirin. Wisa jî bona Xwedê, bona Mesîh, bona her tiştî serhatiya çêbûna dinyayê, efrandina dinyayê yan axir zemana. Wî efrandiye erd û ezman. Û her çi ku nava wan de heye. Me bi çavê xwe nedîtiye. Xweda çawa tav, hîv, stêrk yan bar yan tiştên nava barê ser dinyayê. Me bi çavê xwe nedîtiye Xwedê xuliqandiye yan afirandiye. Em bi baweriyê zanin. Me bawer kiriye ji bo wê yekem rast îdî hesab dikin eva rast e ku Xwedê çêkiriye lê Xwedê jî bê îz bê îzbatî nahêle. Nava jîna me de tiştên usa dike ku bi wê yekê îzbat dibe. Mesela jîna Mûsa pêxember. Mûsa dît Xwedê hukum dike tav ditemire. Hîv tê guhastinê, mêş, cure cure mêş têne ser Misirê, beq tên, av dibe xûn, bar diqelişe, nan ji ezmên tê. Tinê re hukmê Xwedê li ser erd û ezmên kifşe, tê kifşe. Îdî Mûsa dikaribû bawer nekira Xwedê erd ezman çêkiriye. Issa jî Xwedê ji gava em baweriya xwe Xwedê tînin, Xwedê jîna me de jî bi karê xwe îzbat dike bi rast ew nivîsar rast in. Çi hatiye nivîsarê em wek wê tiştekî dibînin. Demek daxwaza Xwedê me got ku meriv bawer bikin. Nas bikin. Xwedê dixwaze ku mizgînî bê belavkirinê, meriv jî nas nas bikin. Bi mizgîniyê wî kesî nas bikin yê ku rizgar dike, Îsa Mesîh. Çimkî rizgarî daye destê Îsa Mesîh Xwedan. Lê zanî çawa gava dibê em bawer nakin hinek hene miletê me gotin aha gotin. Em dibêjin ne Xwedê yek e bi sê kesan. Xwedê yek e lê wê roje ez ji hineka dipirsim dibêjim mesele em hildin sê sê kas av sê kas av hildin derdanekê de tevî hev kin. Çend av tê kifşê? Avê yek. Nava Xwedê ne bi sê sûretan e. Xwedê ne bi sê şikilan e. Xwedê yek e. Lê nava Xwedê de sê kesên wî hene. Mesele ba dibêje ne kitêba bav ku rehê pîroz yan bi avê binixin bi navê bav ku rehê pîroz. Gelek deran tê guhastin yan bo neysa dibê wek Xwedê bû lê ewî xwe nimiz kir bû xulam bû lawê Xwedê. Hê zêde xwe nimiz kir hat bû meriv jî. Demek heger em bawer nekin em vê yekê fehm nakin. Em îdî nas nakin Xwedê bi sê kesan e. Ji bo wê yekê divê bawerkirin rê dide me ku em naskirinê bistînin. Gotineke aha li cem kitêba pîroz de heye. Divê qanûna Xwedê yê hezkirinê, Xwedê hezkirin e. Mesele ez tenê bim, ez ê kê hez bikim yan kê wê min hez bike? Heger ez tenê me kes nîne. Lê divê qanûna Xwedê ya hezkirinê ji hetayê heta hatê heye. Divê Xwedê hezkirin e. Heger Xwedê bi sê kesan nîbûya, ew çawa hev wê hevdu hez bikin? Kê wê Xwedê hez bike? Îsa Mesîh jî vir dibêje, Bavo, ta dike serê hefda ya kitêba Mizgîniya Yuhana rêza heft divê ew xeberên ku te dane min, min da wan, wan jî hilda, bawer kirî û rastiya hesiyan. Heta em kitêba pîroz hilnedin xeberên kitêba pîroz, em rastiyê nahesin. Na mesele divê meriv xebera xwe da ronayî ye. Wek neynikekê. Divê yê neynikê nenêre ew nizane sûretê wî çawa ye. Ça jî bêjî niha ye ha ye tu baş nizanî tu çawa yî. Lê gava bi neynikê dinêrî êdî tu zanî. Ew dibêje gava em bawer dikin nivîsarê em hingê heta em kitêba pîroz naxwînin metrê em safî ne, bêgune ne, merivê herî qenc in, yekî mîna me nîne. Lê gava kitêba pîroz dixwînî şikilê te dide ber te. Baş tu bi rastî ji xwe de ez gunehkar im. Min afû bike.